Ev bajarê Ahna di destpêka avakirina wê de. Tê de dijiştin ti cudabûn tune bû. Lê bajarkê weke Qamişlo gelek lehengên Rewşenbîrê Kurd wek Hesen Hişyar, Cegerxwîn, Mala Samî gelek kesên kesên ê ku di warê helbestê de, di warê zimanê kurdî de di bajarê Qamişlo de xuyakirî gelek hebûn. Lê mixabîn Heger wek Kurd em taybet ser ser gelê Kurd bisekinin, tiştê balkêş ku kesê rewşenbîrê Kurd, rewşenbîrê Kurd di Qamişlo, di Amûdê de, di bajarê Kurda de Ku bê tehdarî û bê zulm û zorî û yanî girtîgehê de derbas nekiriye. Yanî her rewşenbîrekî Kurd heger îro navîna bi ser ketibê jî kê wî gelek gelek ji jiyana xwe gelek ji jiyana xwe di warê di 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 hepsa de derbas kiriye, di zulm û zorê de derbas kiriye. Yanî yekê weke Cegerxwîn tê bîra me, em li gor temenê me îro ku 80 salî ez karim bêjim baş ez Cegerxwîn nas dikim. Gelek caran dîtiye Cegerxwîn bi çi ezab dîtiye û çi çi tehdarî ji dewleta wilo jî kê wek nimûne ez dibêjim Cegerxwîn rehma Xwedê lê bê çiqas zulm û zorî dîtine heta ku gihane vê radaya ku îro em serê xwe bi wa bilind dikin û bajarê Qamişlo îro bi navê wana tê xemlandin. Bajarê Qamişlo. Bajarekî nûjen e. Em tev de dizanin kengî hatiye avakirin û bi destê kê hatiye avakirin ne hewce ku em lê vegerin. Lê kesên kesên rewşenbîr û çi helbestvan û ço romannivîs û çi ê saz girêdayî ê dengbêj gelek hene ê weke Seîd Yûsif ê weke Mihemed Şêxo ê Gelek însanî nav dêr û nav navne giran li dûv xwe hiştin. Ez bawer dikim Qamişlo bajarekî ez karim bêjim bi rastî parîza di dû bû. Gelek nakokî li pêşiya me derdiketin, ez yek ji wa bûm. Yanî ê me me destpêkê min şano dinivîsîn. Zikriyê Xêrê bi Ehmed Şwêş hingî di Merkez Seqafî de kar dikir. Şanoa ku min din min vîsîbûm da Ehmedî Şwêş ji bo ku bileyzîm gereke di herê cem muxaberat za emne siyasî re ez min ruxsê bistênê muwafeqê bênê rêkirin dûv me goçê nabê ruxse nadine te elmûm gotinê giran ji mir gotin. Bi rastî tiştê ku tê de hat nivîsandibû hingî di wî demî de em timam sosyalîst bûn. Yanî tiştek di serê me de tune bû yanî di warê di warê qewmî de heger em li hemberî sosyalîsmê bigirin gelekî lewaz bû. Yanî em kesê xort hingî gîfara ji me re berî her tiştî bû. Ya me me digot gîfara û sosyalîst û îştîrakiyê û tişt gelek li serê me de lewra jî ez karim bêjim ew şanoa ku min nivîsî û min da ji bo ku li Merkez Seqafî li Erebî li vê dil Qamişlo bê leyîstin tiştkî di warê kurdayetiyê de qet tê tune bû. Yanî di warê feqîrtiyê de însankî feqîr e, însankî sosyalîst e û însan Min got ma çi ma hûn qedexe dikin û tiştkî di warê kurdayetiyê tê tune ye. Got bes tu kurd î. Yanî bes hema ez kurd im ev şanoha min nivîsiye çê nabe dinivîsên. Ew şano nehiştan min lê ew şano îro min qulibandiya. Min zimanê kurdî ana bi navê Gornebaş îro bi zimanê kurdî min çap kiriye, li Berlînê min çap kiriye. Îro ew şano bi zimanê kurdî ez îro iftîxarê serê xwe pê bilind dikim. Ez di warê tiştê ku îro diqa min şûrda te behsa weje kir. Ê me heger em xwe li hemberî dewletên dî bigirin, ê me wek kurd ne weke ereb jî ye. Yanî hem ereb jî û hem kurd hem kêmtir em timam li hêviya bi elbekî bûn. Ê tercemanekî got pirtûkê ereb frensiya îngilîziya diwergeran de zimanê erebî em li hêviya wî bûn heta ew pirtûkê ji me re biwergerênê heya ku bikevê di nav destê me de. Ew pirtûka ku dihate wergerandin belkî timam tên bîra we ji bi elbekî pê ve tune bû Henem Dêwayê tanî. Ew pirtûkê dihatine wergerandin di herêma Kurda parçen ji we qedexe bûn. Yanî ew pirtûkê ku dihatine wergerandin li Bêrûtê, li Bêrûtê dihatine belavkirin, li Şamê dihatine belavkirin, lê ku dihate herêma Kurda hin ji wa pirtûka nediketin nav destê me de. Yanî ew Dixwestin ku me bihêlin wek mêjiyê me, nehêlin ku mêjiyê me pêş keve, nedihiştin ku em lê wilo jî kê bi rastî kak Mahmûd yanî heger tu bê li xebata gelê Kurd ne tenê Qamişlo li berahamberî li Bakur li Başûr timam tu meyzê ez geleka nas dikim hem di Başûr de jî hem li li vir jî. Li Bakur jî yanî tev rewşenbîrê Kurd di ezabekî derbas kirina heya ku bûne nivîskar û heya ku weke Cegerxwîn, weke Mihemed Ozol, weke Furat Cewherî wana gelek gelek ezab xwarine û gelek te'darî weke Mûsa Enter gelek ezab xwarine, gelek te'darî xwarine heta ku navekî xwe çêkirine û îro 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 dikevê Qamişlo de. Bi sedan nivîskar hene van ji Nisran heme tenê gundê min tenê deh nivîskar ne va Xurşîd Ehmed ve êdî êdî timam îro yanî bi rastî jî kê di bin wî ezabê wê te'dariyê de wê tengayiya ku em tê de dijîn îro navê navne giran derketina em gelekî jî kê serê xwe bi wa bilind dikin em gelekî em em bi kêf in. Gomghan heya vê re de. Di sala 1921 de di Beyandûr de kuştin. Di 21 de piştî kuştina wî piştî piştî kuştina wî na bi sê meha du meh derbas nebûn. Beyandûr malbata me eşîra me eşîrê bi me re Delmemika Codika bi eşîrê bi me re yek bûn. Beyandûr şewitandin, kesê ku kalkê me îdam kirî kuşt Rogar serî jêkirin digirê, lewra jikê dor çar sala ew herême me Frensî tê de nemend. Lewra jikê ji Beyandûr bar kirin hatin Qamişlo dane xuyakirin, Qamişlo hat avakirin. Yanî cihê bes tenê cihê muxaberatê wan ma. Cihê muxaberatê wan a di Girkê Qîro de ma. Girkê Qîro di bin gundê me re Ehmed nas dike. Cihê muxaberatê wan a raîsê muxaberatê wan a Pierre Thirier ewî hikim dikir di wir de tenê de wekî dî Frensî neman wek leşker di herêma me de neman çar sal a. Lewra jî ji Beyandûr bar kirin û hatin Qamişlo pijirandin û li Qamişlo hate avakirin. Wekî dî yanî ez karim bêjim rola rola Mala Ebês di avakirina Qamişlo de ev bû ji ber ku serokê eşîra wan hate kuştin.